Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcranamê em gihana dersa 29. Di behsa wan heft azayê ku Allah Teala dane me. Me got çav û guh û dest û ziman û zik û yanî mîde, ewret, dest, ling. Wezîfa vana çi ya? Bê Allah Teala ji bo çi daye em di wir de bişuxulênin, em pê deriyê agir li xwe bigirin. Êdî niha yek wê ku ji me re bêje. Ewî çavê daya ku pê bifikirê, di vê alemê îbretê jê girê. Allah Teala ev çav daye te ku tu ji xwe re pê bifikirê di vê alemê de û îbretê jê bigirê. Temettû ji dinyayê jî pê bike, ew e şukrê go ew e şukrê wî go nezer pê neke. Û bi vî çavî ji xwe re temettûa dinyayê jî yanî keyfa dinyawî jî pê bike. Pê ji xwe re îş û karê xwe yê dinyayê jî mêzêne. Ew e şukrê wî yanî şukrê çav ew e go nezer pê neke. Tu bi vî çavê xwe tu li nezara heram tu nemêzênî. Pîreka ku li te tê mehrê tu lê nemêzênî. Dera ku ne heq e tu lê mêzênî li wir nemêzêne. Mesela tu bê ka zê pê dereke ku xelk naxwazin ez ê li hewşa wan mêzênim. Ka çi dikim çi nakim. Ê pencerê li hundirê wan mêzênim. Di pencereyê de goyek werê li ber pencerayekî malayekî mêzênê wê ew însan herê pê re şer bike tu çima tu hatiye ber pencera min tu li me dimêzênê. Ne wilo? Ê ma ne hewcê were ber pencerê mêzênê ew zemanek wilo bû goyek hatmane ber pencerayekî mêzand bane dixeydî. Yaw niha yaw got ma werê ber pencera te mêzênê. Ma wê çi bînî? Ê ew tiştê ku xirabtirê wê ji xwe tu li derva, tu bi wa qiyafeta tu derkevê derva. Ew jina te, keça te, bûka te, xweha te ji xwe rût û tazî li derve ye. Ji xwe vayê bi kamerayê weşana zindî dikin di TikTokê de, di Facebookê de, canlı yayînê di mala xwe de, hemû devera mala xwe heta odeka razanê şanê xelkê dikin. Perda nehewceyê ku li ber bin. Ne hewceyê ku yek were yan yek tişkakê re derbas bûno deqekê yan na yan hindiktir çavê wî kete hindirwê ta qey yanî wî çi bibînê. Pîreka ta serê wê wê kêlîke desmala wê ser çiva pora wê bînê ya ma xirabtirê wê ji xwe ye pîrek derdikeve derve rûp û tazî derdikeve derve yanî ew bi xwe canî yayînê derdixê. Nazar go harama haçî go bike ji fehmê û hifzê xwe bê hez dike. Nazar harama heçî go bike ew ji fehmê û ji hifzê xwe bê hez dike yanî xwe bê behr dike. Yanî nazara haram hifzê însanî, fehmê însanî, zekaweta însanî jî kêm dike. Êdî guh ji bo çi ye? Me ya çav me fêm kir. Guh bo sîma ji we'z û hedîs, wiha renge Quran û nutqa selîs. Guh e, Allah Teala guş, guh daye ta ji bo sîmaa yanî ji bo guhdarîkirina we'z û hedîs. Wiha renga Quran û nutqa selîs. Tu Quranê pêş xwe re guhdarî kê, li we'za guhdarî kê, li hedîsa guhdarî kê. Nutqa selîs yanî iştixaliya qenc û baş tu pê guhdarî bikî. Ew e taetê wî tu mehfûzî kê, xeberdan û dengê necî guh nekê. Ew e taetê wî yanî îbadetê guh, wezîfa guh çi ya? Got tu mehfûzî kê yanî tu wî muhafaze bikê, xeberdan û dengê necî li wan xeberdan û dengê ku ne li cih be yanî ne helal be guh nekê. Guhê xwe nedîra. Fêmo. Êde çi dikin? Bi va guha. 24 saetan li şerqî û kilam û strana guhdarî dikin. Li wan dizî filîm û tiyatro û şanoyê fehş û çeqal ê heramî dimêzên guhdarî dikin. Ma qey Allah Teala ev guh daye te ji bo wilo? Tu li seb û xeybetê guhdarî bikê? Na. Ma ji bo wilo daye te. Tiştê ne li cih yanî tişta heram tu bi vî guhî tu guhdarî nekî. Êdî ziman ka menfîeta ziman ji bo çi ye? Ewe e ewe nefey azmanê te ey zekî go carek bixwênê bi wî ilmekî. Menfîeta azmanê te zimanê te ey zekî. Ey kesê zekî, şehreza, zana. Menfîeta ziman, feyda ziman wezîfa wî çi ya? Go carek bixwênê bi wê ilmekî. Tu bi wî zimanî tu carek tu ilim bixwênê. Allah Teala ziman daye te got tu ilim bixwîn. Ha niha ez bi vî zimanî elhamdulillah tiştê qenc dixwînim. Ez van ayet û hedîsa van weaza ilim pê dixwînim. Ê hûn jî ana bi guhê xwe, bi çavê xwe hûn temaşe dikin û guhdarî dikin. Wiha renga Quran û weaz û zikir, hedîsan û emran û nehy û şikir. Wiha renga Allah Teala ev ziman daya Quran, em Quranê pê bixwînin, waaz, em waaza pê bêjin, zikir, em ji xwe re zikirê Allah Teala pê bikin, Allah bêne bîra xwe. Zikirê herî mezin jî Quran e. Hedîsan, em hedîsa pê bixwînin, emran û nehî, em bi vî zimanê xwe emrê bi qenciyê bikin, men'a ji xirabiyê bikin. Ne ku bi vî zimanî em berê însana bidine xirabiyê û berê wa ji riya Allah Teala bizîvirênin û propagandaya Van taxût û partiyê siyasî em bikin ê layiqê demokrat, komûnîstê sosyalîst. Û şikir em bi vî zimanê xwe em şikir bikin. We hem pê we hem pê bibînê umûrê dixwe ji muhtac û beyh û rehnê dixwe. Û bi vî zimanî pê bibîne îş û karê xwe yê dunyewî yê helal ji muhtac, îhtiyaciyê te hebin. Îşekî tê dunyewî îhtiyaciyeke te hebe tê bi vî zimanê xwe tê derdê xwe bêjê. Bey' yanî ji bo tîcaretê tê bi vî zimanê xwe tê tiştekî kirê tê tiştekî firoşê tê tiştekî bazar kê tê bê min firot min kirî rehîne tê bi vî zimanê xwe tê bê wela ez vî tiştî rehîne dên me di ber di bedêla deynê xwe de yan di berdêla deynê xwe de ka rehînekê bide cem min yanî îş û karê xwe tê jî pê bike yanî. Ewa taetê wî go dayî nekê, derewan û fehş û zemê pê nekê. Taetê wî yanî îbadetê vî zimanî çi ya? Wezîfa wî go dayî nekê. Yanî tu vî zimanê xwe tu winda nekê. Yanî bernedê wî biparêza Derewan tiştê virr û derew û fehşî, gotinê fehş û çepal û zem yanî devavêtina însana, piçûkkirina însana, henegotinazkirina bi însana pê nekê. Bi zimanê xwe va tişta neka. Yanî bi vî zimanî virra neka, bi vî zimanî gotinê fehş û çepal nebêja, bi vî zimanî Zema xelkê neka dev navêje xelkê seb û xeybeta wan neka. Ê natin mêjenê va rêze fîlma. Ev hinek tiyatro hena bername ne bi hinek henek wilo henek meneka dikin şov mov program ne bi tirkî jî hene bi kurdî jî hene ya bi vî zimanî ew henekê wa tev tiştê fehş û çepal in. Tên wê dirê serpêhatiyê xwe yî fehşatî û çepalî dimêzênin û bi milyona însan wa temaşe dikin û vîdeoyê wa diecibênin. Ma qey Allah Teala daye ev ziman daye te got tu ji bo wilo bişixulênî. Gelek em mudirrin nexasma lîsan ewe yê tewaqe digit der ziyan. Gelek avan tişta zirarê dinim ho nexasim ziman ziman. Ewe ê go te dikê nav agir da der ziyan te dikê xisarê da. Guhdarê zimanê xwe ba ê go malem ho xira dikê ziman e. Tê bi vî zimanê xwe yan tê deriyê cenetê li xwe vekî yan tê deriyê cehenemê li xwe vekî. Allah Teala şikrê va nimeta ji me re bike nesîb înşallah. Amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û mangewaziya me herî dawî ev e hemd û pasin her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.